Merheba hevalno û bi xêr hatin kanala me. Navê şîraniya me îro turtaya bi sêv û darçîn e. Ji kerema xwe me ji YouTubeê bişopînin, bibine abone ji me re, likeekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê jî bişopînin. Navê me Kevanî Êlih e. Ez dembaş ji we teva re dibêjim, werin em bi hev re dest bi şîraniyê xwe bikin. Ji bo vê şîraniyê pêşî divê em hevîrê xwe çêbikin. Werin ji bo hevîrê xwe em hêkekî berdine kaseyê. Nîv bardaxê avê şekirê hûr û 125 gram jî rûnê me margarîn heye. Em ê van eka li hev bixin. Paketek kabartma toziya xwe em ê berdine serê. Em ê wî jî hinekî li hev bixin. Dûra jî du bardax arvanê me hebû, em ê wî jî arvanê xwe jî bi hizir berdinê û em ê hevîrê xwe bikin. Du bardax arvanê min hinek hindik hat, va hevîrê min nerm e, ez ê hinek arvanê dinê îştêxime bi hizir êdî ez ê hevîr bikim. Divê hevîrê turtayê piçikekî hişk be û jî arvanê xwe bi hizir bixinê. Hevîrê me vêga hazir e. Divê hevîrê me piçikekî hişk be sab distê meriva nezelqe. Em ê hevîrê xwe sa bidine hevê delal û em ê serê înakê jî bigire weka 15 deqeyê bila ew li wir bimîne em ê dest bi çêkirina sêvê xwe bikin. Me sê heb sêvê xwe qeşart û rinde kir em ê vêga bixine tawa xwe. Hûn dikarin sêveka nê jî çêbikin. Ji min re sê heb sêv bes bû. Em ê hinekî bipijînin mînakê. Sê kevçiyê xwarinê jî şekirê hûr em ê berdine serê. Yanî şekir jî goriya daxwaziya we ye. Hûn dikarin hinekî kêm jî bikin, hinekî zêde bikin ema sê sêva re sê kevçî bes e. Em ê vê gavaneke hinekî bipijînin heta sêvê me ava xwe zûwa bikin. Ez ê weka nîvê lîmonê ava înakê jî ez ê lê bikim. Hûn dikarin lê jî lê jî nekin lê ew tameke wisa miz didê ji min re xweştir tê. Ez ê wî jî wisa hinekî li hev bixim. Wa sêvê me pijiyan ava xwe delal çikan. Em ê vêga kevçiyeka çayê darçîn bixine navê û bardaxeka çayê jî gûz em ê bixine navê. Hûn dikarin gûz nexine navê jî ema gûz tê de xweştir çêdibe. Em ê wî jî hinekî li hev bixin û dûra me binê ocaxa xwe bigirin. Vêga sêvê me hazir in ava yê êdî tê de nema delal ava xwe çikande nava xwe. Em ê vêga binê ocaxa xwe bigirin û bila ev sax bibe em ê ji di wê naberê de hevîrê xwe vekin. Hevîrê me vêga hazir e, me danî ser kaxizekî bi rûn. Em ê hinek ji vî hevîrî hilin weka ji sê pariya pariyekî em ê vî deyne ser rûyê wî nakê. Em ê kaxizekî dinê ji deyne serê û ser destê xwe hinekî tam bikin û bi merdanê em ê vekin. Hevîrê me vêga hazir e. Qalindbûna wê jî hew qas e. Dibe ne zaf zêde qalind be ne zaf zêde jî zira be. Me binê qaliba xwe rûn lê xistibû êdî me vêga bixine qalibê. Em êdî vêga hevîrê xwe bi hizir bixine qalib divê neçire. Hevîrê me êdî hazir e. Em ê vêga sêvê me jî sar bûn. Em ê vêga wan sêva berdine serê. Me sêvê xwe berda serê, êdî em ê sêvê xwe jî delal sa serê dûz bikin û em ê dest hevîrê xwe dinê bikin. Ew hevîrê ku me helanî bû me wî jî wisa vekir. Êdî em ê vînakê wisa weka şerîta em ê jê bikin û deyne ser turtayê. Hûn dikarin hinek zeravtir jî çêkin, hinek qalintir jî çêkin. Şekla wînakê goriya daxwaziya we ye. Vêga jî em ê îdê hevîrê xwe bi rêzê deynine serê. Eger dirêj be hûn dikarin hinekî quttir jî bikin. Me hevîrê jî ê ku wisa neşidiyayê be me delal bi heva bizelqînin û me firûna xwe berê de 180 dereceyê de vekiribû. Îdî em ê bavêjine firûnê turta me hazir e. Turta me hazir e me ji firûnê derxist. Di firûna me de weke nîv saetî çêbû. Em ê hinekî bisekinin bila sar bibe dûra em ê şekirê potra lê bikin. Turta me hazir e îdî em ê vêga şekirê wê potra lê bikin. Ew jî goriya daxwaziya we ye hûn dikarin zaf lê bikin hûn dikarin hindik lê bikin. We şîraniya me eciband be ji kerema xwe ji me re laykekî bavêjin saet û noşî can be ji we re.